Bînerên hêja xweştivî, ev demê hewa baş, xweşhalîn ku careka dî em geheştîne ê ku xelekek anî ji bernamê bi kirmancî. Pirsiyarkirin li dor ka hejar kiye li vî welatî, planên hikûmetê bûne hêlana hejariyê, planên avakirina xaniyan, planên çandinê, herwesa planên nehêlana nexwîndewariyê û pêşêxistina biwarê rewşenbîrî, planên kurtxayan û dirêjxayan, herwesa hevberkirina serbora Herêma Kurdistanê li gel sê çar serborêndî yên welatên hejar ka çawa ewan plan danayîne bo nehêlana çîna hejar û pêşê xistîne. Em evroke dê danûstandinê li ser vî babetî keyn. Bo bo danûstandin û geşekirinê me berêz Ebdulcebar Ebdurehman vekolarê civakî bêvan kiriye ku berî çend meheka bi xêr û selametî geşte Kurdistanê û masternama xwe li ser bi navê heman nav û nîşan wergirtiye planên dewletê bo nehêlana hejariyê. Seydayê Cebar gelek xêr hatî ser çavan xêr û selamet. Kak Cebar ekel destpêkê tu bû me yani şêwekê zanistî kal gor layanê teorî ve layanê nazarî ve ka hejar kiye da dewlet xebatê biket ku ku rewşa wî ya civakî baştir lê biket. Tu bêje destpêkê pênasa hejarî ka. Dirust e. Tekîd hejariyê yanî têgehên wê jî cuda jî cuda ne. Yani ki bijin her hindek çavekî sehet kinêgê. Hindek dibêjin ew kesanê neşên rojnama bixwînin Ew hejar e. Hindek dibêjin ew kesanê neşêtin rojê sê danê dixwarinê bi xwe din yê baş, ew hejar e. Hindek kes belkî bijin bi şêwazekê dî ev dî dikin pênase dikin belê. Meselen hindek ji dê bêjin meselen heger hat roja êkî ji dolarekî kêmtir bike tê. Meselen ew bin texa hejarî de meselen çikî wana hêla hejarî heye bin texa hejarî ji de heye. Ca dibêjin meselen heger hat parê wî meselen ji dolarekî kêmtir bitin rojê de An ji 5 dolara kêmtir bit enî parekî miheded e. Dibêjin ev kesê henê di bin hêla hejariyê de dicîtin. Vical vêrê wekî bijin her dewletekê pîverê û ew dît xweyê hen dî van pîvera çitin ji ber ku heger tu evan pîvera tatbîq bike ser hindek dewleta belkî hindek dewlet heyn dexil ferdî wan ke bija parê ban têt bo dewletê an yê bo kesî titin ser astê kesî gelekî zor e bes xelkekî hejar di nefsî wext de heye. Îden yani lazim em çend mihwareka wergirin ku em bizanin ka Mirovê hejar bi zabit kiye ji ber ku cudahiya heyt navêna dewletê bo dewletê de. Belê Kurdistan wekî herêmek heke em wekî bêjîn çarçovek yan sinoreyekê siyasî berê xwe bideyîn em bêjîn yani em wekî serederî gel bikeyin çunku hikûmeta heyî perlemanê heye em wekî dewlet serederî gel bikeyin em bêjîn herêma Kurdistanê de texa hejar kal gor vekolinên hewe yanî Em çên bêjîne êkî ku îlla kêmtir ji dolarekî wergirî tişûnî ka em bêjîn ew ê di bin hêla hejariyê de? Nexêr em neşêne bêjin ji ber hîn vê gavê min vê gavê jî min gote te yanî meselen dewlet ji dewletekê ferq e û bihayê pareyê jî ji dewletekê bo dewletekê ferq e. Wextê hat û di dewletekê de meselen em dibêjin tu çawê meselen tu 5 sent ava xwe îden wextê tu bêjî dolarek îhtîmal heye di bûyî gelek bidin. Wextê tu bê çayekî meselen bi nîv dolarî bidin îde ew dolara li wêrê Qîmetê xwe nayîtin. Mesela gavê gavê em dibêjin li berî salet 2003 heger êkî meselen du wereqe sê wereqê dolarî gehiştibanê da rewşa ya aborî gelek geleka baş bitin. Eger vê gavê mesela êkî 10 wereqe û 12 wereqe û 13 wereqê dolarî cê diyanê tu dê sehkê çûnî ber ku bazar gelekî giran bî û ew qîmetê pare yanî qîmetê xwe nemaye. Baş em behsê wan kesa bikin ew ê li Herêma Kurdistanê ku yanî ji bilî wek hawwelatî Ewana mafê teyn em carê behs keyn ku ew wekî çîneke zirbar, çîneke mehrûm civakê Kurdistanê de me rêjeyeka destnîşankirî belkî tu şarazatir bî ya hejarayê teyn û beramber peydakirina nanê rojane, beramber peydakirina penayekê bo bo razanê û bo birêvebirina yanî jiyana xwe ya ya manê yanî cîhakincîbûnekê her wesa bo peydakirina derfeteka karî belkî bi kêm û zêde ew dinalin. Belê. Û belkî em şeyin yanî diyar e jî bo her kesekî ku meselen bajarekê wekî Dûkê bijît yanî ew cihê hejar lê ser û sîmayekê taybetê hey aya. Duhokê wekî bajarekî wekî Duhokê. Em çên ji ser û sîmayê avahiyan, ji ser û sîmayê cadan, ji ser û sîmayê şûlî Em bêjîn ev devera ya hejar e an ev devera ne ya hejar e. De em şeyin devereka hejar ji devereka dî cuda kê. Tekîd deverê hejar û deverê dewlemend mirov çê cêk cuda kitin ser esasê mesela niyatiyê. Eger em bên mesela sehkinê piştî sala 2003 mesela mecmuaka menteqayê tayt navakirinê behra pitir ev menteqê te menteqê zengîn mesela eger em bajarê Duhokê yani wekî bijin behs cê bikin behra pitir navêna her du cada de mesela pişt melebê Li menteqa Masîkê, li menteqa Zirka ev menteqê tenê behra pitirê xanî di başê dê tê navakirinê. Eger. Gelem bên rexê êtî tê şînîka mesen careka diya dest pê dikitin wê menteqê nizar ke hinde xanî de ava dikin. Em menteqê dikevin tu dê sehkê mesen wekî menteqa şêlê wekî menteqa kanî xişmana a menteqa diyarî beroşka cinûbî ew xanî dikevine belê gije berav xanî dikevine ser lêva rîbarî tu dê bînî behra pitirê ev texeka hejarî ya hatin wera xanî ava kirin û xanî wan bê ser û ber in an meselen xanî wan axê ne a meselen taban menteqê ku tecawuz de hatine verekê gelek in tu dê bînî xanîkî xanîkekê bilokayê çêkirî û banê wî bi axe hinde elaqê axê dênene ser xanî tekîd tu dizanî ev rewşa wî ya baş nîne. Et nefs wextî de îhtîmala tu dê sehkê zarokî tu naşine medresê zarokî tu çin ser cadê kar dikin. Ev xalê tenê rû çê dibêjin diyar kirin mesela tu dibînî behra pitirê zarokê xwe neşiyane bigehîn te astê zankoyê an zankoyê derbas bikitin tu dibînî behra pitirê feqîr e neşiya jiyana xwe ji wê ezikê baş birve bidin. Belkî di bajara de ev çende gelek yanî mirov şê dijê cuda ket bes hebûna gunda Tu nabînî kartêkê nêdiket ku ev ev şikile bête veşartin. Yanî tu li gundî neşê bêjî ev e zengîn e, ev e feqîr, belkî jiyana hemiya şêwazê karkirinê û şêwazê jiyankirinê yanî gelekê nêzîkî êk e. Belkî li gunda ev çende diyar nabît. Ev çende hin diyar nabitin li gunda bes li bajê re pitir diyar dibin. Bes heta li gunda ji mesela tu lê kevêga mesela tu biçê nav gundê me de halê hazir Tu tê bînê yanî wekî bijin ev xaliyê mesela yekî zengîn e mesela muwelidê xwe yê kahrebê hey an ev diyê hey siyara wî ya li wêrê an terektira wî ya li wêrê ew diya li wêrê hindek çî tên mesela min û çi hindek milaheza bizan ku mesela ev malê te hindek zengîn hindek wad'ê wan ketiye. Bes cihê daxê heye yanî mesela me li Kurdistanê piştî sala 91ê me giringî me giringî bajêra da me giringî gunda neda. Mefrûz e em giringiyê gelek gelek bi gunda bidin da bişên yanî tetewura mujtemeî an tenmiya mujtemeî berf başiyê ve biçitin. Ji ber hindê taban îxtisasê min xwendî ser ew dî bî tenmiyet mujteme el rîfî wel hedarî. Yanî her du pêk ve girêdayî. Çi nabidin dema mirovîtin mirov mujtemeekî pêş bêxitin. Mirov layenekî civakî bigiritin layenê dî dî paş paş bavêjtin yan jî zirbe her bikitin. Yanî ez ê nimûnê biteyînim li Kêrla wîlayeteke ji wîlayetê Hindistanê dikevte cinûbê Hindistanê. Ev wîlayeta hinê tişê min bêjme te heta 92 sadê xelkê wê xwendeva ye. Û eger tu çê gundekî weke tu çê bajêrekî tu nizanî tu yê çûyê gundekî yan tu yê çûyê bajêrekî. Ew xedematê li bajêrê heyîn heman xedematê li gundî jî heyîn. Yanî vê gavê wîlayeta reqem êk li ser mistewayê Hindistanê nizbeta pêşkeftinê. Gelek gelek wîlayeka pêşkeftiye. Ji ji ber hindê tu dê bînê gelek hicraya çêdibetene ji wîlayetê feqîr wekî Ceherkend û wekî Medeya Paradîş û Uttar Pradeş û Maharashtra ji wan wîlayeta ev wîlayetê feqîr Bîhar ji van wîlayeta yanî xelkekî qesta wîlayeta zengîn dikitin. Vê wextê qesta wîlayeta zengîn dike tu dê bînî meşakilê peyda dibin. Heman tişt nefsî wê def me jî çêdibidin. Wextê te kar hemî êxset bajêrê Duhokê û Erbîlê û Silêmaniyê de. Îden xelkê gunda yê tê ti qesta bajêra dikitin û her zexmê li ser bajêra zêde dibin. Wextê ew zexme ser bajêra zêde dibin. Nefsî wextê de me plan nîne. Ew kese dê çin cihên wekî bijin mistalahê îngilîzî dibêjin slum area. Dê hindek menteqa bi xwe ava kin ew menteqa yanî şurûtên sihî û evdî tê de nabin. Ew di slum area çi ye da xelk ew ê guhdarê dime belkî wê mistalahê îngilîzî nas. Slum area ew menteqe ne ev menteqên paşvemayî. Mesela em dibêjin mecmueka xêzanan in yê tatîn em ji bîr nekin mesela xelkê me gelek li Tirka zivrî, li Îranê zivrî a mesela li Kurdistana çi bijin li evdî hatin li Mîsil hatin ev kes hatin wextê cih nebî An dê şet avahiyeke hikûmî ve, an dê bi xwe çadirekê vedit, an dê hende xanîkekê bloka çêkit xaniyekê bê serûber şer'êt axê ne ev dîne. Yanî şurûtet sihî, şurûtet bajêrvaniyê tê de nîne. Yanî wextê tu dibînê tu dibêje ve komelgehekê yê ji gundî xirabtir e. Belê. Belê yanî deverekê ciheke di nav nav bajêrî de an rexê bajêrî ku bêjîn kêm kêmtirîn an an bas sadetirîn Belê. Şêwazên Jiyanê tê de ne. Belê. Yê bajêrî tê de nînin. Belê. Mesela vê gavê hekem dên li mesela ser mistewaya Iraqê li Bexda menteqa ez dijî menteqa te Thewra eger ez xelet nebim. Mezintirîn belê mezintirîn menteqa Slum area ye. Eger em bên ser mistewayê cîhanî sehkinê li Bombay bajêrê serekî ye li ser mistewayê kî bijin Şerqil Awsat. Dîv de bajêrê Keraçî tê li Pakistanê û her wesa li Meksîko menteqeke wisa gela mezin heye û li Brazîl menteqeke gela mezin heye, li Kenya, li Efrîqya heye. Li Cunûb Efrîqya heye teqrîben 5-6 menteqe ev e teban diraseta xwe de min bej yanî wekî bijîn îşaret pê daye. Ew in ji menteqê mezin nav miletî de. Ji ev menteqê tenê demê mezin bin çareserkirina wan gelek geleka bi zehmet kevtin. Ji bo çi ez ê van xalat bêjim da ku hikûmeta me her zû çareseriya van menteqa bikit û van menteqa çareser kitin. Nimûnekê biteynim li Zaxo menteqek hebî sînaî dikevte nîva Zaxo de ez berî xilalê ev sala dan sala borî de ez çûme wêrê. Berê min dît ew mantiqa hemî ya ji binî xirab kirî, hemî ya kiriye parkeka gelek geleka xweş. Ev e mesela yek şirekê çareseriyê ye. Mesela em dibêjin mantiqa Beroşka Başûr ew mantiqa mesela gelek awîdî ye û me'reze bû barana awîdî ye. Wextê ew rîbara hate çêkirin û parkekê bixine wêrê dê her bêhnferehî kefta bajêrî her ew malêt xirab û wez'êt wan a xirab dê ji wê rewşê qurtal bin. Her di nefsî wextî de lazim e hikûmeta herêmê plan hebitin xaniya bi wan kesa ava kitin mesela para bidinê ka çawa tewîza wan kesana bikitin. Yanî mesela eger tu sehkêş bajêrê Duhokê em dibêjin el sînaê bigire û heta tu çê xwe li gelî dê me çi park û ma parket vê manteqê de nîn. Vica tu lê bînê biçîk dê ser cada dê yariya kitin. Wextê biçîk ser cada yariya dikitin îca dê me'erez bitin ku siyarek lê bidin an bête kuştinê an mişkîla bû çêbin an jî bargiraniye bo nav malê de. Belê. Yanî dî gotina te me li Duhokê bi xwe jî yanî wekî me ew deverê lê heyn. Ew deverê hejarnişîn û yê paşvemayî ji layê xizmetkirinê ve. Belê xizame ve. Aya ew ew li dî vekolîna te ew welatên plan danayên ku hejariyê nehêlin. Belê. Em tişeyên wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Duhokî be behs kein yani îdara Duhokî çi ku em kendek cara behsê bajêrê xwe bikein heta ku em şeyin behsê bajêrekê dî bikein. Em çên îstîfadeyê serborê te wergirîn ka ewana çawa pêngav danan xelkê xwe ji hejariyê xilas ken û em çi bikein da xelkê me ji hejariyê xilas bît. Belê. Ez te nimûneyek înim li ser vê ew ya hejariyê lazim e hikmetê hindek plan hebin planên dirêj xayan û hindek plan hebin yanî wextekî jî de bêne encam danê. Kurt xayan. Belê kurt xayan bin. Nimûne ez te ser ev dî axivim devera Maharashtra di fetrekê de baran lê nehatin. Di wê salê de nêzîkî 5000 felaha xwe kuştin. Wextê ev xwe kuştina hanê nav Boçî xwe kuşt. Ji ber ku baran belê. Mesla me ew ku bînerê me ku tu sekî dibêjî yanî bînerê me çîrok û serhatê wê jî bizanî da pitir defiya zalal bît. Belê. Mesela heker vê gavê em bêjin xwe kuştina cotyara defme me ev diye neçêbiye yani defme hiç peyda nebiye. Bes li wêrê hebiye bû çi ji ber ku ew diçitin pareyê meten benqê wergirtin û dê mesela dê erdî pêkê li pê ew dîkitin û ew îhtîmalê ser ava barana dikin. Wextê hat û baran nehatin Ew berhem bûyîne zivirî. Wextê berhem bûne zivirî, xudanê benqê, xudanê pareyê dê zextî lê kir, dibiştê bûn pareyê min zivirîne. Ew dibiştin ez dê bi te parê te zivirîm bez ne ev sala saleka dî. Wextê wî gotê saleka dî, ew dî pareyê fî duwê an fî siyê kitin li ser. Îden dê barî wî gelek gelek girantir bidin û şerexekî dî ji ve neşe û çi tiştî bo xêzana xwe peyda kirin. Tu dê bînê ev haleta hanê peyda bî ku xwe kuştin peyda bî di nav wan de. Di vê haletê de hikûmetê resen hindek îcraat wergirt, hindek pêrabûn wergirtin. Di haletê ku baran neyêtin nav Hindistanê de li wan devera, lazim e hikûmet parey bide wan felaha û tewîza wan felaha bikitin. Yan jî heger hat û tişt hebî bes ew tiştê wan li sûkê erzan çû, lazim e ew parekî bidinê nehêlin sûkê de xusaret bibin. Mesela çawa vê gavê em dibêjin li parêzgeha Duhokê an mesela em dibêjin ser mistawê Kurdistanê wextê tiştê me çêd bitin, Dê bacana me çê bidin? Her di nefsî wextî de dê bacana Tirkiyê û bacana Sûriyê tin û bacana Tirkî û ya Sûrî jî ya me çêtir e an sêvan jî ya me çêtir e. An ev teknolojiya nî ya zîraî û tiştê tosa nîşa felahê me nedaye an jî rê nîşa nedaye ka were mesela nimûne em dibêjin me seydayek hebî gelek cara axiftineka geleka can digot. Digotî bila hindek felaha bom bînin gotî ez dibêjimê bom bacana hosa dagire ez ê wê bacanê li Dubey firoşim. Yani îden dagirtina sindoqê ji de tu çilibeka law bikê te de li bê rêzî derexekî îden tu lê bi sereka baş firoşê. Bes xelkê me jî meselen çi ber ku ew teknolojî ne tiştê wî meselen dê nîvek law nîvek ne law heger ew jî meselen ya ne law havit û ya law tinê kire de îden dê xisara bitin. Mecbûr e dê ya ne law kite binî ve ya law dike ser ve dibit meydan ki xtibte meydan ki ya Tirkî ya law tire îden dê xelkê ya Tirkî kirt ya Kurdî nakird îden ev e zarar cotkarê me ket. Başa belê. Dewlet tişê çi plan hebît heke em destpêkê me em hatîne wê em behs keyn me got em dê got bijin kenal kenal behsê nehêlina hejarî keyn te êş wana hatî tu behsê çandinê kir em behsê çandinê bikeyn aya wek te nimûne behs kirî ku dewletê lez biryar da ku ew wê salê baran nehat û ew hikmetê ew xelkên ziyan vêkeftî ewên Ji encamê nehatina baranê an heşke saliyê bû salekê bi tenê belkî çêbû. Dewletê ew qerebû kirin û ew bêjin jiyana wan yanî kêmatî tûşî karesata nebûn yanî an jî milet mişkîlekî xilas kir. Li Kurdistanê em tişên çi bikeyn heta ku şilayê çandinê ve cotyarê Kurd pêş bikevît. Cotyarê Kurd bibîte bibîte mînakek, bibîte nimûnek ku ne çavê wî li xelkê bajêrî bît ew mala xwe bînte bajêrî. Belkî welê bêt ku çavê xelkê bajêrî lê bît zivirîte gundî çandinê biket. Bo vî mecalî de hikmet jê çi biket heta ku yanî êk astê meselem bêjin bo gundî çi biket, bo çandinê çi biket, bo gumirkê çi biket. Belê eger em bên ser vana rawestin teman mecmuheka xala ye. Êk ji wana wextên behsê kir la bo te kirî ew xedematê di bacerî de heyn ew xedematê li gundî heyn. Wextê tu muhtacî mesela karteka mobaylê bê ev e xizmetek e. Mexseda me ve nîye. Îhtîmal tu li gunda jî tu dişê mesela karta mobaylê peyda kî. Bes mexseda min rêk e. Avakare bê ye, medrese ye, xeste ye, gerac e. Yani nimûneyekî hindî gote min heger ez hatim wala ez hez kim bê me gundê we. Min jî gotê bila hema çi gava tu hat tu bi xêr bê. Pisyar ji min kir gotî gerac li gundê we heye em pasa biçinê. Me pasa li Duhokê nîn vica heta pas biçite gunda. Mexseda min ev e vêrê wextê te pas mesela vêga vê bajarek wekî Duhokê pas tê de nebidin. Yani ev gelek gelek zarar xelkekî dikevt û xelkek wek bijin feqîr dibitin pitir. Hemî teksî bê diçin. Ewel em dên ser nuqta mesela çandinê. Mesela eger em bisekine bajarê Duhokê li KRO dest pê bike heta biçite bo rexê Maltayê. Hemî mintiqa zîraî ye. Pêtivî bî ev mintiqa hemî niha bo avakirinê. Her bigire ji berojkê û ji her du rexa bo binçiya çiya mesela micalê avakirinê gele erdayê hey. Ew mical hêla ne avakirin bo mintiqa zîraî çûn. Îden ev e zerar lê kir mintiqa zîraî ew dî kirin. Wekî bijin kirina avahî. Ev ji xalekê ve zerar lê kirin. Xala duwê ev teknolojiya têne karînanê ser mistewayê cîhanî, mistewayê mesela dermana, baştirîn tof, baştirîn derman, baştirî evî dî lazim e ev ê tenê bo cotyarê me jî hebin. Mesela înan û birina tiştî. Ev ji muşkîleka gelek geleka mezin e. Mesela wextê tu dibînî di fetra berhemê têtin, tu dibînî sera panzînê geleka giran bî. Ew cotyara wextê berhemê xwe tîn te heta tîn te vêrê ew pare bû namîtin. Îden vê gavê em dibêjin nimûne em dibêjin di dikaneka çi bijinê şerbetê ranî mesela hey mesela şerbeta raniya sêvê heye ya portoqalê heye ya xoxê heye ya vin tiştî heye. Heger hat û mentaqê tu wekî kanî masê mentaqê dûr in. Heger hinde memel lê hebin bêne avakirinê. Ew berhemê wana li wêrê bigeh te tu wê memelê de. Mesela çi vica em mirabbê çêkin, çi em şerbetê çêkin, çi em çi tiştî çêkin. Ev e dê bide harîkar ku xelkê wî menteqê ji pitir menteqa xwe bide girêdan û bi şê pitir bi kar bikin. Barke berî sê çar saleka ez çûm menteqa kanî masê û berwarî bala wan gundê wan re sêvit wan hemî li binî risîn. Mixabinî ev e gelek mixabinî. Bo çî got heke em ji vê rê heta tîne dihokê gotî heqê siyarê nageh te me. Îden li wê rê me hindek hebin em van ew diya wekî bijin kar bînin. Yan mesela wextê sêva Tirkî bitin, wextê sêva Îranî bitin, di wê fetrê de em wan sêva kêm kin. Û em welê bikin ku cotyarê me bişit hind sêvê berhem bîntin ku têra sîka me bikitin. Ji ber ku heke têra sîkê jî nekir û tu bijî ya dî jî neyê ew jî dibite mişkîl e. Axir yanî em pêdiviye pêdiviye em carê li destpêkê yanî em îtîmadeka kullî an jî hewceyiya me ya destpêkê bû berhemê me bît. Berhemê yanî wextê me sêv divên pêdiviye em sêvê kurdî bi kar bînîn. Belê. Hindî têra me bikin. Heku têra me neke em çên dergehekî vekin ku hindekê hindeka dî hindeka hawirde bê. Dî hindek şerota bi şertekî ku munafisa layê bihayî ve munafisa ya kurdî neket. Belê. Her wesa meselen heku te gotî hindek me'melan û yanî kargeha deverên her deverekê ka çi çê diket hindek kargehê tu lê veken pêdivî ye berhemê wekî wê yê hev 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 bêjîn yanî hevcûr. Belê. Ku ew jî neyêt. Yanî em êkê êkê kurd me'melekê danî te kana kanî masa yan her gundekê berwariye yan me'meleka ya çêkirina şerbeta tirî yan mecûnê temate yan filan tiştî pêdivî ye beramber wê dewletê yasa hebin ku nehêlît temata ji derve bihêt an şerbeta tirî ya ji derve bihêt an şerbeta sêva ya ji derve bihêt. Berçê da hingî dê ya me li sûkê hebît û dê ya me bila şurota bidanît bila merca bidanît bêjît şerbeta ya kurdî lazim e ya hosa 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 bît û bila şurotê wê baş jî bin yanî ne ku em bêjîn ya kurdî yanî ya xirab. Belê. Bila tê geşt neme bû ya kurdî tê bêjîn ya baş bît. Ya baş bît. Yanî mesela vê gavê li hindê êkiş tiştê baş ê Hindistanê wekî du sal ez nav de ew îhtîmalê ser mezderê xwe dikitin. Hemî mezderê wê ye yanî ebed mesela tu nabîne tiştekî sînî bîn an tiştekî xêr dewlet bîn. Behra pitirê ya berhemê xwe bikar tîn ev ev êk ya duwê tu yê çi eswaqê wan de hemî eswaqê wan de Se'r kiriye, se'r diyar e. Ev e se'ra filan tiştî, ev e se'ra filan tiştî, ev e se'ra filan tiştî ye. Tu dişê dermana kirê se'rê wan hemî ser nivêsîne. Îden ev e ji mişkîleke heye mesela me li Kurdistanê heye. Mesela tu dişê saydelekê du dermana kirê, hema dermanî firoşte te kayî çend divê dihim firoşte te. Yani mesela es'ar ser nînin. Ez halê hazir nizanim. Bez berî salekê berî du sala ez a mesela se'r ser nebîn. An diçê dikana mesela qumaşiyan ev diyê es'ar nînin ser. Îden ew demîtin ew wijdana xwe wekî em meseleka kurd bijin hersîkek bazarek yani herkek dilê xwe difiroşt. Rast. Baş e Seydê Cebar. Mesela nehêlana cihêt an bêjîn te navê îngilîzî got slum area. Slum area, belê. Erê em heke bi kurdî bêjîn deverên Paşve. yan cihên paşvemayî yan hejarnişîn belkî Belê. yanî hejarnişîn belkî peyveka kurdî Baştir, xwe cantir cantir bît bi wêrê. Planên avakirinê dê çawa wêrê çareser kin? Yanî çi rêk hikûmet Mesela ekî Belê. Berî çendekê baran hatin û û yanî bêjîn xelkê Kurdistanê gelek zerarmend bû û ev jî bêjîn yanî heke em gazinda bikin an nekin ev yanî rûdaneka sirûştî bû û serê xelkê vî bajarî hatan xelkê vî welatê hat bes bi rastî hikûmet beramber çareserkirina kêşeyeka hosa êkcarî ya xemsar û û ya nexwe amadekirî bû yanî her wekî her wekî em bajarekî bûyîn yê bê hikûmet Xelk pitir tewarayê ku diçû, hikmet hêşta ya nivistî bû. Heta ku eke em em nabêjim ena zivirme ser wê ku ez gazindaş hikmetê bikim bêjim te boçî we nekir. Bes hikmet çi biket heta ku heger sibehî karesateka diya hosa çêbû êk em zî got hewarê biçîn an jî em eslan hema muşkîlê bi xwe nehêlîn. Yani em di çawa wan devera Belê. Ew jî hemî xelkê hejar in eke em bêjîn li vêrê nemînin em dê wêrê keyne hedîqa belkî em hingî tehdayê li hawlatiyê xwe dikin çiku ew jî Kurd in yanî. Belê. Eger em bên behsê meselen rûdana tsunamî bikin ya sêzdehê efwan yazdehê heyva sê sala 2011 bî. Ew zahira tsunamî wextê çi bî av ser Yabanê de girtî. Taban gelek gelek Yaban pîç kir. Be ji ber ku Yabanê planên xwe yên dirêjxayan hene yanî stratejî hene şiyan di fetreka kurt de di xîlalî salekê de wan ciha hemiya paqij kirin û hemiya sereder kirin û hemiya bidikin. Yanî ew rûdana li defwan çêbî deh qat şiya me xirabtir bî. Yani eva mesela ev barana li vêrê rabî yani li ber wê çi nebî. İden me lazime çi hebtin? Mustalaheke İngilîzî dibêjin disaster management. Yani di çawa îdara kawaritha ke wextê kawarith çê dibin. İzan wextê karîtha mesela par çêbî, wextê par çêbî ku av rabî û mesela mentaqa hişkero wana zararmend bin gelek xelkek lazime her nefsî wextî de biryar haba danê, plan haba danê ku ev rîbare haba çêkirinê. Çawa mesela vê gavê rîbarê Duhokê sindoqa bo çêkirî ya diya çêkirî mesela li wêrê kartêkirina ya kêmtir bî li vî rexî ji her wesa ew dî haba çêkirinê. Ev e xala yekê. Xala duya yanî hera giring wextê tu dest bi meşrûê xwe dikî lazim e tu hizra hizra cewê dinyayê bikî. Mesela nimûne em dibêjin vê gavê ev e kete heyva du heyva sê lazim e heyva du heyva sê dest pê kiriba heta heyva mesela 10 11 xilas kiriba. Wextê baran hat ban belê muşkile ne belê mesela vê gavê va rîbarê Duhokê çêbî ez çûme menteqa beroşka başûr wê menteqê gotî evê çolê necarî kirin çend darê wan ew hemî beravê de hatin li ber cisrî rastan vica avê bi ser avê bi ser bajêrî de girt îden şirexekî ve evê çol kirin zarar çolê wan ket û ya duwê her zarar xelkekî ket û mala ket ew rêke cisra girtin û piştîngê mecbûr bî seferê hinde cisr şikandin enî ev çê tenê çêbîn. Xala diya ku min diviya televizyon de min miqabela wan dîtin gotî ka hikmet dê bû çi kitin gotî hindek şona bersiv dan gotî hêj wekî bijin par em tawîz nekin hêj qerebû bû me nekirine heta ev sala Pisyara wan kirin ku me navê wan nivîsîn me wan nivîsîn îden lazim e hindek îcraatê serî bêne wergirtinê yanî mesela bi nimûnekî Lator bez bîra min li sala çend bî ez bîm noto çarê bî zilzalek lê çêbî 10000 kes mirin. Her nefsî şevê de biryar dan li hikmeta wekî bijin ew bacêre ez lê pona bîm her nefsî şevê de biryar dan 4 5 tirêlê avê hazir kirin roja dîs pêdî saet 9 geşne werî teqriben rêka 7 8 saeta jê dûr e. İden lazim e te xetê xwe serî hebin û çûne wêrê ew kesê dûrê hemî şikilekê cemaî taban ew sojin hindî şikilekê cemaî ew hindî hindî sotin û bisurman veşartin û û Midê salekê pitir xelkekî netûre biçit bin xaniye ve yanî binvitin ji dervet nivistin. İden lazim e tu ser ne bes mihwerê yanî ava kirinê heta tu ser mihwerê hindê şûlkê ev xelke çend tirsa bû peyda bî. Yanî vê gavê evê van mala ve nîvekan neşerte bû sadamatê nefsî çêbin û ew dî çêbin enî kartekinê derûnî ser ha binekirinê. Û wextê min gotiye te mesela ev manteqê henê ku bêne bibine hedîqa û cihê xweş tê çêkin mexseda me ew nîne ku em wana rakin. Mexsed ew e hindek cih bêne avakirinê xanî bêne avakirinê wan neqilkine wêrê şinîka ev pêngava dî bete avakirinê ku wan ciha xirab kin û wekî mifayî jî wergirin. Mexseda me ew bî ku bajêr hemî bajêr e hedîqe lê kêm in hindek cih bine destnîşan kirin û hedîqa lê çêkin û da bajêrê me pitir xweş bibitin. Em heke bes heke em şiqa bû wana ava keyn. Tu nabêjî em dê welê keyn piştî hingî êdî ji hemî devera xelk qesta deverê hejar nişîn ket da piştî hingî şiqa bû bêne çêkirin. Yanî. Her wekî xelk hinde cara we biket ku da hîle bi hikmetê biket. Ka çawa wextekî yanî dewaîrêt hikûmî hebûn û xaniyêt hikmetê hebûn, xelkî xanî jî hebûn û çûne di we jî ve da xaniyekî wergirin. Be dizane ev tenê teban hemî têne nivîsînê û ev dîkirinê û yanî bi hindeka lê tekirinê ne bo hemî ya tekîd. Wextê meselen em dibêjin me biryarek da 2014 were yanî yekê piştî 2014 li heyva sê mesela yekî dî çûyê menteqê şînîka min zandin ev e niyê çûyê mena ev e bo hîleyekê çûyê van tişta mirov bizandin. Ev data hebin. Taban ev çareserkirina va menteqa ne efsane ye, zehmet e jî. Gelek car meselen li Hindistanê min gelek minaqeşe digel mamostayê xwe dikirin, digel doktor xwe dikirin. Ka hîn boçî neşên va menteqa çareser kirin. Ewan digotî ev tenê gelek layenê siyasî ve girêdayîne û gelek cara meselen her wezîrekî meselen piştevaniya menteqeyekê heye û a nahêl vê menteqê xerab kirin, a nahêl vê menteqê şer'ekî tê re bin. Yanî tedexulatê siyasî çûne tê de ku neşên va menteqa çareser kirin. Îden ji ber hindê em ê van tişta dibêjin. Da ji ber ku hîş zû çareser bin ev menteqê tene ku heta mezintir lê bin. Meselen wextê ez li Hindistanê min babetek nivîsî di meqalekê de ser homeless ser wan kesên ev ê li ser cada dinivin û bêmal. Hindek biradera got em tê vî babetî bo çi nivîsî? Me li Kurdistanê kesî in ku ser cada bin bin. Min got tu dirust e me kesî in. Bes da fikra hinê bi te tehdîrek bo xelkê me ku meselen heger hat û em jî me bernamecê dixwe nebin ew dixwe nebin dê li dev me jî peyda bin. Wextê meselen behsê AIDSê bikim vê gavê AIDS me nîne bes heger em bernamecê wî qayî nedin dê li dev me jî peyda bidin. Îden ev tiştê nav mujtemeyê neyêt me de wextê çêd bin em dê muhawele kin tiştê başê wan em dê bi xwe neqil kin tiştê xirabê wan em dê muhawele kin xwe jê bidina paş ku da nav mujtemeyê de me nav mujtemeyê me de peyda nebidin. Yanî tu bes hizir ke vêga mujtemeyek wekî Hindistanê çend para sarf dikidin li bes ser tew'iya şebaba ser mesela AIDSê. Gelek gelek. Îden ev parê çi tewêrê em dê bo canibekî diyê tetawirê mujtemeyê em dê enî wekî bijin bikarînin. Belê em çîne pêngava dî ka em planên pêşêxistina rewşenbîrî. Ku te nike jî te behs kir yanî ku da em gencê xwe da em pîrê xwe da em jin û kiçên xwe em bo paşerojê perwerde bikin ku ew bişên Ji layê teknolojî ve, ji layê rewşenbîrî ve, ji layê îbdaî ve pêşkeftî bin. Pêdiviya dewletê çi plan hebin? Hem ser bora me û hem ser borê xelkê biyanî. Belê, yekî ji arîşên here serekî mesela heta vê gavê ez min xwe melumat serîn yanî xeta xemsî ka me heye an ne. Yanî xeta xemsî heger hebe dijiktin ez nizam ka çawa ne. Îden ev gelek geleka muhîm e. Hikmetê plana xwe ya 5 salan e hebtin. Hikmeta me bi xwe 4 sala Emrê wê dirêj dibît yanî û hek û serokekî dî hikmetê têt ew belkî ne mulzem e ku planê tiyê berî xwe anî piştî xwe timam ket an jî ne timam ket yanî. Ew xwe yanî îla bedîl yanî îla îla 5 sal bin mesela çê çênabî 4 sal bin an belê bo çênabit. Bes ew xwe dibijnî xeta xemsî yanî medena te manê te du curê xetaya hey te hey xeta xemsî xeta 5 sal 5 sala hey te hey xeta 5 pitir ew taban bo 10 sala û 20 sala û ji 20 wê ve jike. Vca ev xeta 5 salî em dibehs kin. Ev xeta 5 salî lazim e hikûmet li destpêka xetê bo xelkê xwe bo şebê xwe diyar kitin. Aha ev e xeta me ye. Aha me vê te em hop kine. Me vê te miletê xwe wisa pêş bixin. Îden wê xetê jî lazim e tu diyar kê tiştî. Mesela em dibêjin em dê behsê medresê kin. Lazim e medresa min safa wê ji 28 teleba zêdetir nebûrt. Mesela doktora lazim e her 400 kesa ser yani mesela beramber doktorekî xwe hebitin. Eger em vêga bêjin sekina mujtemê me Kurdistanê tu dibînî mesela rêja muhamiya gelek geleka zor e. Alem geleka bide muhamî. Ihtimale mujtemê me hind muhtacî muhamiya nîne. Bil muqabil tu dî sehkê mesela xerîcet hinde ixtisasat didrî kêmin ku muhtacin. Îden lazim e li vêrê tewazne kebitin ser mistewayê zankoyê. Îden ev plan e yani plana 5 salane yani hemî beşa bi xwe ve bigirtin. Eger em seht kinê yanî dest pê kir plan del salê 47 an ji sala 52 dest pê kir teqrîben li Hindistanê. Dest pê kir tekîd ser hindê kir ku hejariyê nehêlin û behra pitirê parê xwe serf dikir ku li ser nehêlana hejariyê. Îden lazim e em jî xeta me ya 5 salî ser wî esasî em bînin ewlewiyet destpêkê em yanî çi bête kirinê yanî ewlewiya bû çi tiştî bidin. Mesela em sehkinê em bi kîş qîtaî de paş ve mayne. Em dê sehkinê zankoyê. Xelkê me hemiyê mesela vê gavê behra pitirê qutabiyê me ji derveyê welatê dixwîndin. Bo çi? Me neşiyaya zankoyê me em hind meqaedê dirasat ulya bo talebê xwe peyda kin ku talebê me li vêrê bixwîndin, ne bes talebê me li vêrê bixwîndin, talebê derve jî bêde dev me li vêrê bixwîndin. Me neşiyan vê peyda kin. Em dêne sehkinê mistawayê xestê. Me neşiyaye em welê bikin xelkê me neşte ji derve bû îlacî. Yê li vêrê îlacî nakir, yê çite ji derve îlacî. Îden lazim e em ser van mistawayata şûl kin. Ser mistawê sihî lazim em şûr bikin. Lazim em bizanin meselen xelkê Kurdistanê. Siyahetê vêrê nagen çi nejder be. Me'na mefroza vêrê bîte cihê siyahetê. Belê sihet xweş. Xelkê Kurdistanê meselen nimûne em dibêjin xelkê Kurdistanê çend e? Em dibêjin 4 milyon an 5 milyon e. Îden 5 milyona dê muhtacî çend xest yanî dê çend textat xestê vebin. Mesela em dibêjin xesta azadî vê gavê em dibêjin 300 textê teyn tê ve. Çi 300 kesa bin vîndin. Îden evel sala heştêyê bî. Vê gavê sala 2014 ye. Îden vê gavê em dê muhtacî çend cihêt textê nivisnê bin bo wan. Em dê muhtacî çend doktora bin, çend nizamida bin. Îden ha ev planê tenê gele gele muhîm bêne danan ji laya hikûmeta herêmê ve û ser vî esasî em dê şên xelkê xwe rewşenbîr kin. Kur û kiçê xwe rewşenbîr kin, xwişk û birayê xwe rewşenbîr kin. Ev planêt pênc salane li zankoyê bêne gotinê da da qutabî bizandin ev plana heye çawa ne ew dê çawa tê gotin. Û piştî plana min xilas bî, pênc salê min xilas bîn, Minaqeşe ser vê de kirinê. Erê ev plana hanê çend hate bi cihê becêkirin û çend nehate cêbecêkirin û heke nehate cêbecêkirin bo çi nehate cêbecêkirin. Yani mesela nimûne em dibêjin ez bes nimûneyê nim. Li Pakistanê û Hindistanê sala 65 şer kir. Sala heftê wê yan sala 69 Bangladeş îstiqlal wergirt li Hindistanê. Di van sala de mesela tu dibînê plana wan têk çû. An plan dirêjtir dihat, an kêmtir dihat, an gelek xal bi cih neynan. Îden ev xalê bi cih neynan sebebê wan zivirda van niqata. Îden ev e gelek geleka muhîm e. Me plana xwe hebitin bo haletê tawarî. Mesela berî 2011 wextê şer Sûriyê çêbî resen lazim em hizra xwe bikin ku dê lace bû me êd. Dê penaber bû me êd. Wextê penaber bû me bêd îden em çi bikin. Bajarek wekî bajarê Duhokê nêzîkî 200 hezar penaberê Sûrî bîte tê de tekîd Gelek parê mîzaniya bajarê Duhokê an mîzaniya Kurdistanê hate serfkirin bo birayên me yê Rojava. Îden tu haletê de ew bernamec dê kartêkirinê ser bernamecê me yê dîket de dê planên me yê dîtirê baş baştir birêve naçin. Îden lazim e ew tişt bêre diyarkirinê. Erê çend pare bo hatine serfkirinê, çi nahiye de hatine serfkirinê, kartêkirin ser kîj bernamecê me yê kir. Îden ev çi tenê lazim e wezareta plandananê ve girêdan û ev plandanan evan tişta bo xelkekî diyar kir da xelk bizan me çi heye û me çi nîne. Di behsê te de ew nimûnê te wergirtîn eleqet bi vê çendê ve hebû yanî behsê vê çendê xwe tê kirin ka meselen li Kenya bû an welatekî Efrîqî bû ka li Pakistan ka li Hindê ewana çawa ev ev muşkîle çareser kirin. Belkî ewan jî rojekî plan nebû. Tekîd ewan jî berîngê plan nebîne bes ewan taban ev welatê dîtirê bi tenê min bû nimûne wergirtin wekî li Kenya û li ev dewletên dîtirê. Bes li Efrîqya bi hera pitirê ev bernamecê Self Help Group bijnê SHG. Yani mirov xwe harîkariya xwe bikitin. Ev bernamecê de hatine bikarinanê bo kêmkirina hejariyê. Meselen nimûne dê çê dê bêjê were bibite dikanek dê tişta dê ew dê xwe şûl kit û piştîngê wan para dê bo hikmetê zivrîntin. Îden vêrê hikmet para na dê hikmet bişte mesela yekî li benqekê yekî zengîn were tu dê para dê û dê bişte wê feqîr ji lazim e tu para bizivrînê. Yani sîstemekê heye ku şerexa hikmetê ve para bo biçin û ew benqeka ehlî para bo biçin û piştîngê ew para bo bizivirin û û hikmet ihtimal dê tedrîbata bo kit mesela dê çawa tu dê dikanekê vekê çawa tu dê karekê fenî kê dê çawa karekê mîhenî kê ku şebaba fişol bixin mesela hinde bernamec wana hebîn ev bernamecê 120 rojên karî yani çi nabitin êkê dewletê de bidin dê salekê xwe şolekî nekin ma salekê xirimî de betal ne lazim el eqel dewlet biçit midê 120 roja wî pite karî îden xilal 120 roja mana ev çar heyv çar heyva kete karî îden ew dê şêtin xwe ser pê xwe bigirit. An ihtimala dê çar heyva wî dineşolî piştîngê dê wî derêxin dê yekî dî dineşolî. Yani dê yani ev ew dî ev sîsteme waye hey. Mesela defme kî sîsteme hey mesela tayin kirinê ama dê yekî tayin kirin xelas. Îden ev şolê eqda jî tiştekê gele baş e. Mesela em bêjin eqdekî bo çêke bo şeş heyva piştîngê di hendekî dî hebit şeş heyvê dî bide karî. Bes em heko em yekî şeş heyva tayin kein em eqdî bo çêdikein mebesta me ew e ku ew piştîngê bîde fermanberekî baş. Bizabit. Yanî em piştîngî wî dikeyne Xudan ratib dev xwe. Yanî ne ku em êk wî rat yenê kirî dayîne wêrî. Em ne wî fêrî şolekî dikeyn ku ew biçît bi xwe ket. Em fêrî şolekî dikeyn û em deyne şolî. Bizabit. Vica har wêrê ewan hindek sîstemekê dî heye. Mesela min girtî vê gavê gelek cihêlê betalê heye. Wextê gelek cihêlê betalê heye. Îden em dibêjin vê gavê dê em dibêjin di 20 hezar cihêla hîn din bi dê şeş hêva te şolî. Piştî meselen şeş hêvî dî dê bîstî dî te şolî. Teban mervêrê me ezma mirovanî ne. Li Hindistanê ezma mirov a heye yanî hindî mirov zêde yê teyne mesela qeyran e milyonek û Yani zêdebûn qeyran e. Bel belê zêdebûnaka zêde yanî nüfusa wê li 2011 milyonek û 210 Milyar. milyarek û 210 milyon bî. Yani bes wîlayeta Maharashtra 120 milyon e teqrîben. Wîlayeta Madhya Pradesh 200 milyon e. Yani nüfusa wê gele geleka zor e. Ev e gele gele bargiraniya li ser dewletê. Yani neşitin van xedemata hind bo xelkekî pêşkêş kin. Bes elhamdulillah li Kurdistanê me erdê hey, me xakê hey, me mirovê heyn, me cihinkariyê heyn. Îden heger planên baş hebin, bawer bike em dê şên gele gelek pêş bikevin. Çawa meselen Îmaratê şiya pêş bikevin. Çawa dewlet xelîcî çiya pêş bikevin. Îden em çên îstîfadê li xibratê wana bikin. Em îstîfadê li xibratê de ev van dewletê pêşkeftî bikin û ka wan çi plan deynane em ji wan plana bikar bînin. Mesela Sînê çi plan hene? Me li Yabanê bi xwe bigirin plana. Her yekê planekê em çên dê tişt baş bikin bo Kurdistanê. Di mecalê teknolojî de yanî hind heta ku demekê nêzîk jî neya pêşkeftî bû. Belê. Mecalê sînayê jî de her wisa. Bes yanî ya ku dibêjin gelek wextekî Kurd de bî êk ji pêstirîn dewletê çêkirina yanî kadirê şarazat mecalê bermecekirina kompûtera. Bernameca kompûtera de gelek geleka zîreke bi salane ez neşêm bêjim te bi jimara bes sadaha bije bi hezaraha bes ya ya xerîca û xebîra dertêxidin û ev xebîrê tenê çin ji derve şol dikin çine Amerîka çine Ewropa çine Avustralya yani nîne dewletekî ku ew neşine ew lê şol nekin îden ev hemî bite îqtisad bo dewletê yani çim bêjim te piştî salan û êkê Hindistanê dest pêşê xistinê ket û yani tetawreka gelek gelek baş bi xwe wergirt û rêja hejariyê gelek kêm kir. Yani bije teqrîben hetimala heftê sadê bî şêst sadê bî sala 47 wextê serbixweya xwe wergirtî. Taman wextê serbixweya xwe wergirtî li hingî arîşeka gelek gelek a mezin bû Hindistanê çêbî. Ji ber ku hemî şerîkatê ecnebî û hemî evê dewlet Brîtanya mistemaret wana ewana şerîkat xwe hemî seheb kirin ew amil hemî mane betal. Yani û hejarî gelek gelek peyda bî. Tu zanî wextê dagîrker çita nav dewletekê de wekî bijin mewardê tu hemiyê dixutin û nefsî wextî de her wan mewarda çê dikitin û bi giranî difiroştî. Taban Gandhi însanekî gelek gelekî zîrek bî û hinde planê gelek stratejî hebîn. Êkiş noqat serekî ev ev Gandhi digotî digotî heke we vê tîn Hindistanê pêş bixin giringî bi gunda bidin. Aya ew em çên çi bikin me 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 çi Gandhi nînin an me an rewşa me ya cuda ye an mesela me çi ye yani em em tu pêşniyar dike yani heke hikûmeta herêmê dest planekê biket bû geşekirinê şilayê avahiyan ve şilayê çandinê ve şilayê rewşenbîrî ve pêdivî em destpêkê çi bikin heta ku em şeyn ji vê qeyranên aborî ji qeyranên iqtisadî ji qeyranên Yani hejarî jî wekî nesaxî tê teniya sîn yani da em ji vê nesaxî xilas bin. Piraya min piraya min destpêkê me merkezekê data hebit, merkezekê beyanata hebitin. Ev merkezê beyanata dî harîkariya me kitin el hemî mihwera. Mesela vê gavê em bizanin jimara hejarê Kurdistanê çend e, me çend hejarê Kurdistanê hene, nizba wana çend e. Her wesa em bizanin jimara cûtyarên Kurdistanê çend e, jimara mamosta çend e, jimara muhamiya çend e. Ev jimarê tenê, ev beyanat tenê di gelek gelek faydê me kit. Em dibêjin mesela me halatên talaqê tey. Halatê talaqê berf zêde bînê çin yan berf kêm bînê çin. Me rîdanê siyarayê tey. Ev rîdanê siyara berf zêde bînê çin yan berf kêm bînê çin. İden xilalî van beyanata de em dê ser esasê van beyanata şên yani bijin biryarê gelek gelek baş bidin. Mesela nimûne em dibêjin Kurdistanê xelkê tê tevêrê wekî siyahe, wek seyrançî. Erê me çend seyrançî hene? Ev seyrançî çine kîrê? Xala diya gelek giring em Me kîrê dirust kiriye û me berhev kiriye bo mesela seyrançî wextê bête vêrê seyranê. Mesela nimûne ez dibêjim li Bombay em çûne Bombayê cihek hebî em çûne digotê şikeftê fîla. Wekî ew diye bîye mintiqa me diye sîlavê bî wekî sîlav bî. Hinde şikeftê li wêrê bîn fîl bê min ne dişte têve. Yani hindik mezin bîn. İden ewana wisa çêkir bî tertîb kir bî xweş kir bî wextê tu çêwêrê lazim e tu parekî bidê heta tu çê tu şikeftê ve. Mesela li Brîtanya wextê em çûne Brîtanya Hindek cih hebîn wextê tu çê lazime tu pareyê bidî. Ev cihên şînwarî lazime bêne parastin. Mesela nimûne em dibêjin qesrek wekî qesra Kembelanî lazime wekî methefê lê bitin û xelkek pişti pare ser av didin. Mesela nimûne. İhtimal el def me çi giringî pê nehatiye dan an her kesek nizan ka çi qesr e. Yanî mexseda min cihê şînwarî giringî pê bide dan neyêne xirabkirin û dam şên mesela wekî mewridek bem te karin yanî. Wekî dî ji tu menteqa xweş kî. Mesela di vê çê menteqa Sersînkî û heta çê Şêla Dizê û an li rexê Kanîmasê gele menteqê siyahî mirov çê lê çêkitin û xelkek bêtin îstîfadê jê bikitin. Ew rêka mewridê siyahê parekê gele gelekê baş dê bo mirovî êtin. Îden ev parê baş dê harîkariya Kurdistanê kitin, harîkariya avahiya wekî bijîn Kurdistanê kitin. Îden me gele canibê tên em çên giringî ser bin. Canibê zîraê çandinê em çên, canibê siyahê em çên. Canibet iqtisadî, canibet şerîkata avana çên mesela em rêka xweş kin nimûne wekî min bi te behs kirî vê gavê. Pas û tişt hebin. Yek ji meşakilê me serekî bi gav metelen nimûne me parê hîrde nîne. Hemî dewleta parê asinê hey. Me parê asin nîne. Ev parê asin neyî zan çend zerar li xelkê dikit. Tu dê çi çayekê te vê te nevê tu çay xwe bi ribekê vexwe. Îhtîmala heqê çayê 100 dînar in. Îdin 150 dînara tu xusaret bî. Her muwatinek wextê çayekê vexwe te bi 150 dînara xusaret bî. Tu dê çê dê tiştekî kirê dibişte te ve pizara. İş hesatî ne û 150 ne îden. Dewletê ecnebî an dewletê biyanî adeten qîmetî gelek dide parê xwe yê hîr. Buçî ew qîmetî dide parê. Em çi dikin? Em parê xwe yê hîr me neyna asîkê an heta neyna asîkê fetreka kurt vekêşe û piştî hingê lexo kir. Îden ev jî gelek geleka muhîm e. Em dibîjin em dibên behsê xaleka dîkin ku gelek geleka muhîm e. Li dewletê biyanî meselen wextê şûra dikin şerîkat dikin. Mesela nimûne em dibêjin canibê sihî min karta xwe ya sihî ya hey karta sihî dê bo min îlaca min kit. Wextê êk zadê nebaş tînte welatê min de zadê wê expire bit resen xudanê şerîka neqlê çi bijî xudanê şerîka sihî belê dê xwe nerazî ke dibêje tu bo çi dike dê zextî ji ser wî kit. Wextê siyare wextê siyare gele de'min ew ê şara çê dikit mesela wextê siyare gele de'min Ew xudanê şerîka siyara taban ew para ditin çikî mesela zamana hey diş bişte xudanê şer atbû şer ala û çê nakî. Îden ev tenê hemî nav sîstemê hikûmetê de kar dikin û êk şêt kar têkin nê serîkî bikitin. Li dumahîka hemiyê dê her muwatin faydeyê kit. Em kenalekî diyan mecaleka dî behs keyin mesela geşedana mirovî an tenmiya beşerî û nehêlana hejariyê li Kurdistanê çend kar pê hatiye kirin û û ew çend bêjîn wekî rêkeka serkeftiyane ye an rêkeka baş e ku civaka de hejarî nemînît. Belê. Tu zanî yanî mirovî ji hemî lave taqatê heyn belkî mirovek nizanît dê çawa ji rew xwe ji feqîriyê xilas ket. Belkî mirovek nezanît dê çawa fêrî karekî bît. Belkî nezanît dê çawa muşkilêt xwe hel ket. Belê. Ev vî mecalî de yanî li Kurdistanê ka çawa pîtedan vî mecalî hatiye dan. Dîp şarazayê hev. Belê. Li vê rê taban heger em bên sehkinê gelek senter hatine vekirinê yanî senter bu cihêla hatine vekirinê merkez. Tu van merakez de roşenbîrî tu dê û xelkê hîç tu van merakez de şul kidin. Îden wextê ev mecmuet merakeza hebin ev merakezê tenê yê xizmetekê bo vî miletî dikin. Bes çend li mistewa ye em vê nizanin ji ber ku çi me heta vê mişkîla me here serekî em dirasata nakin wextê tiştê tekin em dirasata nakin mesela nimûne em dibêjin me 20 senterê rewşenbîrî li Duhokê heyîn ji van bîsta çend senter pêşkeftî ne çend sentera şiya ye fi'len cihêlekî pê bigehîne din yani pê bigehîntin tê bigehîntin çend sentera şiya ye ev diyê bikitin karekê baş bikitin îden ev gelek geleka muhîm e her sal ser millet hikmetê rawistatin ku van cihêla tedrîb bidit yani mesela merakisî tedrîbî hebin ku vana tedrîb bidit şêtin tedrîba bikitin hinde tişt zivirin hikmetê hinde tişt zivirine me wek kes hinde tişt zivirine xêzana tu dibînî mesela geleka cihêla hey hema el malê di wextê xwe hemiyê betal borîtin îden ev wext betal borandina henê gelek kar têkin dikitin ser mistewayê dewletê ji ber ku çi cihêl taqeta wî mujtemeyê ye. Wextê cihêl şol bikit dê mujteme pêş kevt. Wextê cihêl şol nekir îden mujteme dê paş ve mîndin. Evel mîndin ser millet hikmetê programên baş hebûn van cihêla. Mesela nimûne ev sale talaba şeşê şeşê geleka xilas kir li camia qebîl nebîn. İden lazime me sîstemekî dî hebidin wextê te talebe li camiê qebîl nekir te rêkeka dî bûyî hebidin. Wextê talebe texerruc bîn heke te teîn nekir lazime li qîtaê dî. İden em hemî tiştî ji nexine stoyê hikmetê lazime hemî hikmet bikitin. İden me qîtaa xas hebit me qîtaê am hebit yanî wekî bijin kertê taybet hebitin û kertê hikûmetî hebitin yanî hindek tişta hikmet bicih bîn hindeka kertê taybet bicih bîn a mesela heta eqliyetê cihêlê me wextê mesela kuliye xilas kir û çi erde teîn nebî dibêjit wala ew xwendina min xwendî hemî belaş çû. Dê wisa hizir kit. İden ew wisa nîne. Wextê tu kertê hikmetê tu teîn nebî dil kertê taybet taybet Tu şêb xwe şûlekî dî bike. Înan yanî ev xwendina henê mirov welê bikitin ku ev cihêle hizir kit ev çekeke bi mirêvî ve û dişê te bi kar bîtin. Ji bilî ku mesela sîstemê xwendinê heta çi hed nacihin û heta çi hed nacihnîn û zankoyê me heta çi hed nacihin û heta çi hed nacihnîn em bên teselsula zankoyê xwe sehkînê ser mistewayê cîhanî de em li kîj em li kîj mistewayî ne û zankoyê cîhanî li kîj cihî ne. Mesela vê gavê heke tu sehkê zankoyê hindî mistewayê gele bilind de ne. Yani nisbeta xwendina wana ew diyana. Em bên canibê ilm ictima wergirin. Sala 36 ilm ictima Britanya vebî. Afwan Hindistanê vebî. El defme 2011 bajarê Duhokê 2011 şnîka vebî. Îden em çend ji wana ew dîtirin yanî me çend feraq gahî navbeyna me û navbeyna wan de. Îden di vê haletê em dêşiyên gelek gelek îstîfadê xibrat wan bikin. Wextê min digel hinde heval dixwe minaqeşe dikir em çên mesela peywendiyekê digel zankoyên hindî bikin ku em îstîfadê jî bikin dibiştin. Ma hind çi dizantin? Bira hindê sala 36 qismê ilm îctîmaî sala 64 mesela em mesela bes wîlayeta Maharashtra 56 qismê ilm îctîmaî tey. Êk wîlayet. Me çi heye? Ma hat û çû seranserê Kurdistanê me 5 qismê tey. Îden ewana yeşiya pêngavê baş bavêjin. Bila em muhawele bikin wekî bijin faydeyê xibratê dewletê derve bigirin da em şên wekî bijin pêş bikevin. Baş e em heke gazindaş hikmetê neke hindek gazindaş hikmetê neke hindeka gajî xwe nekeyin hindeka em dê gazinda dabeş keyin bes tu nabînî wextê gencek şeşê amadeyê xelas ket û û çi dergehên damezrandinê çi dergehên şolkirinê bo wî nebin. Tu nabînî ew yê heqe wextê hêzir ket ku ew xwendina wî belaş çû. Ya duyê kertê taybet. Me çi mecal hêla ya kertê taybetê da şol ket. Yani heke tu nav bajêrî bigeriyê tu Duhokê û Hewlêrê û Silêmaniyê bigeriyê yani kertê taybet yê bûye kertekî gelekî biçîk yani Hindek xedematê di gelekê yanî li metamekê şol ket an li çayxanekê şol ket an ber marketa êkî bît an bîte helaq an bîte sayax taksî me çi dergehê dî nehêlayne. Yanî me Kurdistanê dergehê dehan kar memela neyê vekiriye ku heke li hikmetê teyîne bî pişt memelekê şol ket. Ma tu nabînî ku nebûna memela, nebûna masnaa, nebûna çêkirinê. Yanî eqliyeta berhemînanê. Li Kurdistanê nîne. Kurdistanê sed sedê yanî em yanî me li destpêkê jî behs kir belkî hikmetê plan nîne bo avakirinê bes kêmatî harîkarê hindê ye ku mirovê Kurd bibîne mirovekî berxor, mirovekî mustehlik sed sedê. Ez gel te me mesela nimûne em dê behsê Duhokê kin. Li bajarek wekî Duhokê mesela me memela şeroşebka hebî, me memel telîb hebî. Îden eve du memel bîn Gelek amila ser şûl dikir. Gelekî çiya. Ewelen her rexekî ve cûtiyara fayde jî dît. Ji rexê dî ve meselen amila ser şûl dikir. Pêşkeftinek bî ew tamate bû me hat me fayde jî dikir. Îden şîna wextê ew memele her du hatine girtinê mefrûz deh memele dî hat bane vekirin. Da ku xelkekî dî pitir şiya ba îstîfadê jî bikin û wekî bijin fayde hat ba kirinê bû xelkî. Heke heke li Kurdistanê deh memel hebin muedelê memelat ez nizan belkî tu pitir bizanî yanî li welatekî çend mirov lê şûl dikin. Yani em memelekî mezin dibêjî ne yeka biçûk yanî. Ez vê rêje melûma nîne. Belkî belkî sed mirov lê şûl ken yanî kêmatî yanî. Hani heke me deh memel hebin ew hezar genc lê şûl ken. Hezar gencê nêrûmê li vî welatê tu vê gavê ji sûka munafisê bîniye derê belkî yê dî jî şûl dê vê ragehît. Ya duyê ez vî mecalî de me nîveka civakî ya hey me şûl pê nekiriye ku texa jinan e. Ama em êkcar îstîfadeyê şiyanê tu wê nakeyin yanî. Çi mecala daş bilî mecalê teyînkirinê û ratib wergirtinê. Aya evê çendê jî tesîr nîne ku mesela geşedanan tenmiya beşerî pêş nekevît ya duyê hejarî pitir hebît li vî welatî. Belê êk ji êk ji xalê serekî yê geşepêdanê lazim e geşepêdan ya tevger bit. Yanî hemî texên civakî bi xwe ve bigirtin. Çina bi tu texekê yanî jê îhmal kê. Vija yanî tu bi teemid îhmal kê yan jî ji ber hindek egera tu îhmal kê. Vija çi ev egerê tenê bizivirin egerên civakî ku ev e nêre ev e mê ye yan egerên ayînî ev e filan diyanet e ev e filan diyanet e yan egerên siyasî ev e filan hizb e yan ev e filan hizb e. Lazim e ev egerên tenê tê de nebin ku tu texeka civakî paş paş bavêjî yan jî wekî bijî bi derexekî ku tu nehêlî ew beşdar bidin tenmiyata mujtemeyî de yan pêşîxistina mujtemeyî de. Îden ev e muhîm e êk ji xalê serekî em geşepêdana civakî ya tevger bidin hemî rexa bi xwe ve bigirtin. Di vê haletê de dê ev mujtema pêş kevit. Ev e xala yekê. Xala duê te mecmueka wezareta û ewdiyayê teyîn. Çêna bidin tu hindek wezareta bêj bixê ser esasê an ser hesaba hinde wezaretê dîtirê. Mesela nimûne em dibêjin ev e wezareta xwendinê ye, ev e wezareta kar û karbarên civakî ye, ev e wezareta çandinê ye, ev wezareta sînaata ye. Em dibêjin mesela nimûne wezareta sînaata dewrê xwe nîne. An te mesela wezareta siyasiyê ten, wezareta eskeriyê ten. Tu gelek mesela ihtimam bide hindek wezareta ser esasê hinde wezaretî de. Îden ev jî dibe sebeb ku mesela xelkek wekî bêjin paşva mayî mîntin û xelkek kar tê kirin ser bête kirinê. Di vî mecalî de Lazim edalet hebe. Ew planê te xwendîn û te sernivîsî zêdetir kî ji welatê di vî mecalî de şiya ser boreka baş pêşkêş ket. Yanî mesela tenmiya beşerî ku tu Hindek keçan fêrkeyê an zalaman fêrkeyê çawa xeyatê dikin. Hindeka fêrkeyê ka çawa mizamediyê dikin. Hindeka fêrkeyê ka çawa meselen vî nev'ê fêqê diçînin ku berhemhîner bin. Yanî. Ev xwe ev dirasa me kirî teman me Hindistanê kir û ev xeta pên salî eva Hindistanê teman tecrübayş tecrüba Rûsî wergirt. Tecrüba Rûsî wergirt ku Rûsî gelek îstîfade li vê xeta xemsî kir û li bîram tê wextî de hikûmeta Iraqê jî ev xeta xemsî bi kar tîna. Bes piştî şerê sala 80 û ew dî şer çêbû eş ev xeta xemsî jî nûkî bijin lawazî ketê. Piştî gel Kurdistanê ez min pêzanîn serîn ka heta çi hed ev xeta xemsî te bi kar na te bi kar an çawa te bi kar ne me pêzanîn serîn. Baş e em heke behsê bêjîn me mecalê jinan da tu dibêjî hikmet çi biket da mecalê jinan da yanî bi şêt îstîfadeyê ser bo re yanî bêjîn ji taqatê wan hêza wan wergirît. Belê. Yani vî mecalê de ku em ew çên çi mecal da şol ken belkî mujtemeyê hindî gelek wekî mujtemeyê Kurdistanê ku mujtemeyekî mutehefiz û yanî jinekî ya tê de paşve maye an rêk pênayê te dan yanî em çên çawa hevberkirinekê bikin navbera. Heger ez sehkeme diraseta xwe de ev rêjê me wergirtîn. Behra pitirê ev rêjên feqîra ê jinka bîn û ew jinkê bîjin bîn û ew jinkê bîjinê nexwendeva bîn. Îden ev me çend me du sê mihwerek wergirtin. Jinik jinka bîjin jinka bîjina nexwendeva. Îden vê haletê de lazim e ev tasnîfa hanê me hebidin em şên harîkariya van bikin. Ev bîjinê bê şol şolî bo peyda kin. Evêt nexwandevan tedrîba bo bikin. Yani wekî bijin evêt feqîr harîkarî bo bide kirinê. Mesela vica te gele corê teyn. Em dê heger em bîne sakinê li Kurdistanê netîcê şerên berdewam gelek bîjinêt peyda bîn. Gelek biçikêt êtîmêt peyda bîn. Her wesa netîcê van elgama û ma elgama û diya me gele pekeftiyê teyn, me gele meewqê teyn. Îden ev meewqê tenê ev tenê hemî bine bargiranî ser milêt hikmetê. Îden lazim e tewîye ser van caniba bête kirinê ku ev ew de kêm bibin. Heta meselen rêjên talaqê wextê zêde bîn îden rêja bîjina zêde bî. Wextê çend rêja bîjina zêde bitin îden di te rêja êtîma zêde hebit û te rêja hikmet lazim e harîkarî bikitin. Ev tenmiya beşerî ku em ser van nuqata birawestin, xelkekî tê bigehînin ser xirabiyê di vê rîdanê, di vê diyardê dê harîkariya me kitin. Yani heger em şên bi nisba du sadê em talaqê kêm bikin, îden ev çekî gelek gelekê mezin kir. Vicil vêrê gelek geleka muhîm e. Yani hikmetê her wasa mesela ev dezgehê me bijin wekî afreta, wekî jinan, wekî ev yan giringiyê bi van xala bidin. Giringiyê bi xwandinê bidin. Çikî hindî xwandin bitin, yani xwandin hindî pitir lê bitin, dê jin mitheqef bit, dê jin rewşenbîr bit, dê jin yani dê şêt îtîmadê ser nefsa xwe bikitin. Wextê hindî jin ya nexwandava bitin, tekîd neşêt îtîmadê ser nefsa xwe bikitin, neşêt biryara xwe biditin. Em dê bi te behs kim li Hindistanê mesela heta hey jinik ya çûyet perlemanî dan, heta hey jinka çûyet ewana sîstemek heye bijinê pencayetî raç sistem. Ev pencayetî raç sistem ser mistawê mesela muhafazat ekê meclis muhafaza çi tusaten. Jinka çûyet meclis muhafaza mêrê wê biryarê did, birayê wê biryarê did. Yani her ne ew biryarê did. Ya parayê werdigirtin, her mêrê wê an birayê wê parayê jê a kurê wê parayê jê stîndin. Îden ya parayê şol jî dikit bes heq ne wî parayê sarf kit. Îden em ser hindê şol bikin ku jinik wextê parayê şol bikitin hema her çi nebitin heqê hebitin wî parê xwe ew parê werdigirtin piştî wî parayê jî sarf kit. Berêz Cewher Ebdirehman Vekolerê Civakî gelek spas bo te Her sax bê. û singfirehiya te li ser bersivdanê. Em geştine dîmahîka bernamê xwe. Em her sax bê. Bînerên hêja xoştivî bi vê çendê em geştine dîmahîka xeleka xwe ya evroke. Heta careka dî em û hîn diyehîne yek bimînin xêr û xweşiya de.